به navbênkariya Rûsî Operasyoneke hevguhertina dîlan di navbera rêjîma Sûriyê û İsraîlê de nêzik dêwerekirin. Li gorî Ajansa Saneya Biser rêjîma Sûriyê ve ragihandî ku wê prosyayeke bi hevguhertina dîlan di navbera İsraîl û rêjîma Sûriyê de bi navbênkariya Rûsyê dêwerekirin û li gorî Ajansa rêjîma Sûriyê belav kirî ku dîlên di vê prosyayê de werin hevguhertin hejmarek welatiyên colanê ne û yên ji aliyê İsraîlê ve jî keçeka İsraîlî ku bi şaşîtî derbasî navaxeka Sûriyê bibû ji aliyê rejîmê ve hatibû girtin. Ev necareyeke Rûsî navbênkariyê di navbera rejîma Sûriyê û İsraîlê de dike û hewla nêzîkbûnê di navbera her du aliyan de dike ku di sala 2019 de jî navbênkariya Rûsî termê leşkerê İsraîlê ku di sala 1982 de di şerê navbera İsraîl û rejîma Sûriyê de hatibû kuştin û beramberî hevguhertina wî 4 dîlên rejîma Sûriyê serbest hatin berdan.